Dem baş, bînerên hêja careke din bi xêr hatina we dikim di xelekeke nû ji weşana zindî ya Facebooka Dengê Amerîka û Hunera Dîjîtal. Hêvîdar im ku tenduristiya we baş be û bi hevdû re em ê carek dinê derbasî nava hin hûrbîniyên hunera dîjîtal bin. Berê niha me behsa meywan kiribû, çawa me re meywa nîgar bikin. Îro jî me berdewam bikin, hinek tiştê nih jî lê zêde bikin û bi alîkariya hevkarê min Ferhad Felahî em ê bernameyê pêşkêşî we bikin. Ferhad dem baş. Belê Luqman dem baş, hêvî dikim tu baş bî. Silavekî germ ji hemû temaşevanên me yê hêja li her derê cîhanê ku niha me dibînin hêvî dikim demekî xweş derbas bikin weşanekî nû ya hunera şêwekariya dîjîtal ku hunermend Luqman Ehmed pêşkêş dike em dest pê dikin. Luqman em benda temaşevanên xwe ne ku rexne pêşniyarên xwe ji me re bişînin. Em bi dilekî vekirî li vir li benda wan in û her wiha jî pirsekî wan heye ji ser hunera şêwekariya dîjîtal. Em dîsa benda wê ne ku ji min re bişînin li beşa comment li Facebookê û YouTubeê. Weşan li her du malpera li her du beşan tê kirin ku ez pirsa bigihînim hunermend Luqman Ehmed û Luqman Ehmed jî bersiv bide. Luqman ez bi soranî jî bi xêr hatin bikin û em bernameyê dest pê bikin. Ezîzan û xoşewîstan li her kuê cîhan ke êsta ême ebînin بەخشێکی ڕاستەوخۆی هونەری شێوەکاری دیجیتاڵ لە فەیسبووک و یوتیوبی دەنگی ئەمریکا کە هونەرمەند لوقمان ئەحمەد پێشکێشیەکە دەستی پێکردووە. هیوادارم کات و ساتێکی خۆش بەسەر بەرن، چاوەڕێی ڕەخنە و پێشنیارەکانتانین بۆ پێشخستنی بەرنامەکە. هەروەها ئەگەر پرسیارێکیشتان هەبوو سەبارەت بە هونەری شێوەکاری دیجیتاڵ ئەتوانین لە بەشی comment بۆمان بنووسن کە من بیگەیەنمە لوقمان ئەحمەد و وەڵامتان بداتەوە. لوقمان کەرەم کە ئیرۆ چ هەیە؟ بەلێ gelek spas Ferat. Wek me anî ziman berî niha me hinekî li ser meywe çawa me re meywe çê bike em ê îro jî berdewam bikin. Meywe li welatê Kurda gelek in û dema havînê jî bi taybetî gelekî xweş in. Ji ber wilo jî me got em ê hinekî li ser wan kar bikin û wekî dinê jî asan in bi rastî ji bo ji bo çêkirina wan, duristkirina wan a. Em dixwazin ku hinekî têkev alî praktîkê de ku kesî dixwaze fêrî hunera dîjîtal bibe. Ya hunera normal jî dikar wana bi kar bîn wek nimûne ji ber ku di kesên ku şêwekariyê dixwînin ya hunera ciwan dixwînin ew beşek jê bi rastî ditînin ber çavê wana çawa kar bi çav jê fêr bibe û jê wergire û jê ji ber bigire û ya dinê jî hinekî hestê xwe derbasî nav bike ji aliyê reng û sî û ronahiyê ew tiştanê teknîka hunerê lê dîjîtal ew tişta asan kirî ji me re. Wek berî ana xelekê got çû, me behsa wê kir çawa hûn karin bi asanî tiştekî dirust bikin di demek kurt de û bi ciwaniyekê xweş li gor dilê xwe ez şêwa şêwazekî çêdikim dirust dikim hûn karin bi yeka dinê dirust bikin lê belê ew teknîka ku ez bi kar tînim ew teknîk li her derê jî dibê ku bê bikarkirin ji ber ku ew teknîka riya a Asan û ya durist ji bo çêkirina avakirina berhemekê li ser dîjîtal. Wek hûn dizanin em Procreate bi kar tînin. Em ê carek din ê herin vekin Procreate apeke ku em bi kar tînin ji demekê di dema ku me dest bi weşana xwe kiriye em bi kar tînin. Wek min got jî ev ev apa hanê gelekî li pêş dikeve, gelek li ser kar dibe ji bo ku gavên pêş bavêje ji bo hunermenda. Me pêca xwe vekir yan jî apa xwe vekir em ê herin pelek nû vekin. Pela xwe berê me hazir kirî, baştirîn min gotibû, ez dubare dikim her carê tiştê ku berê me gotibû. Bera piçekî bilind bi qualîtiya wê li gor iPadên we bes baştir e ku piçekî bilind be. A min min 2000 2300 pîksel bi sê hezarayî ew ya gelkî baş e ji ber ku alîkariyê dike bi me re. Niha min vekir pela xwe min vekir. Pela min bi dirêjayî ez karibim pela xwe jî wilo biqulpînim ew jî çêdibe. Her du alî jî çêdibe. Ez ê din qey ew qut bû. Carek nê vegerê me. Niha em pela xwe qulpand û ku hûn dibînin min pel anî li ser pelek nuh vekir û ew pela hanê li gor pîvana ku ez dixwazim em ê werin ji bo tiştekî meyweyekê çêbikin em ê em bêjin wek tiştê naskirî li welatê Kurda hinar. Hinar tiştekî gelekî balkêş e û gelekî xweşik e û asan e ji bo çêkirina wê. Sêv in, pirtiqal e, moz e tiştên ku em dixwin Rojane em dikarin wan wêneyê wan bi şiklê gelekî baş jî bikin û em karin wan dubare jî bikin. Ez ê şanî we bidim çawa mere kar wan dubare bike, li ser pelekê wan dagire ji bo bibin wek patrîn ya jî wek bib wek nimûnakê ku mere bike. Paşmayeke tiştekî din, rengekî din yan jî çap bike ji xwe re ji bo malê mere dîn têx nav çerçewayekê de. Niha pela min vekiriye, pela xwe bi zîvirîm ah vî rengî. Ez karim biqulpînim jî bi destê xwe, wek min jor gotî bine hûn dibîn çawa tê zîvirandin. Ez berdim, vedigere û ez a holo dirêj bikim jî dîsanê wek xwe dibînim. Niha ez ê werim çi? Ez ê werim berî her tiştî ez rengê wê biguherînim ê paşî û li ser wêna kar bikim. Reng bira de tim û daîm rengê ku hûn bineqîn. Hûn dikarin bihêlin reng bihêlin dawî rengê paşî. Lê belê heger hûn karibin baştir e ku rengê pêşî hûn deynin ji ber ku hûn ê li ser kar bikin. Ana rengê hunarê çi ye? Rengê wêna bi alî sor ve ye. Sorê qurmizî yan jî wilo tarî hinekî sorê tarî ye. Ji ber wilo dibê mere rengekî li paş wêna rengekî ku bi alî şîn ve be. Şînekî tarî hinekî şîrekî vekirî em ê li gor wîna em ê karê xwe li ser bikin. Tim û daîm bera rengên ne wek hevdû bin. Rengên ji hevdû cêwaz, ji cuda, dijberî hevdû têxin binê tablowa xwe û berhema xwe û berhema xwe jî bi wî rengê ku hûn çêdikin. Baştir dibe, xweşikbûna wê diyar dibe, rengê wê giş diyar dibin. Niha ez ê werim berî her tiştî ez ê rengê şîn ji xwe re bineqînim. Wek min got. Ev şîna dagirt. Şînekî gelkî vek tarî ye, ez ê hinkî vekim. Hewlo baş ji min re. Ez dixwazim piçekî bilîzim li ser vî rengê yanî bera bibe wek kaxezê zivir, wek wek kanson jê re dibêjin ke ê ku resim li ser tê kirin. Em ana vekirî ye, flat, rast, dûz e. Ez ê çi bikim? Ez karim bi asanî qatekê neh li ser çêbikim li jora wê. Bala xwe dêne. Û ez ê werim rajim firça xwe. Firça min ez ê werim bi aliyê kû de di aliyê komirê. Li vê de ciyê komirê çarkol zêr dibêjin. Evana ez ê firçe danîne, firçê ji bo rengê komirê, ji bo şêwaza komirê, lê belê zivrin û ez karim wan bi kar bînim ji bo ez hinek tişta biguherînim. Em ê gelekî bi kar bi kar bînin rastî. Ez ê ana werim yekê ji wana bineqînim. Ez dibêjim min ev ya şeşa şeşbî min neqand û ez rengê xwe piçekî tarî bikim. Hûn dibînin ez ê ana zivir bikim ev ev rengê hanê û li jora wê na firça xwe mezin ez wilo ti ser bibim. Hêdîka ez gelkî xurt nakim. Bînin. Bê çabû îca zê werim ser li vê de li ser wê leyerê herfa N li ser klîk bikim. Opasîteyê piçekî kêm bikim. Bînin. Û ez lê de biguherînim. Bala xwe dênê ana çilo reng tê guhertin. Ez ê lê binerim heya ku rengekî bi dilê min bi, ez bêjim ev baş e ji min re û ez ê li ser wê kar bikim. Hûn dibînin çawa tê guhertin. Ez werim bira ser. Ser dark baş e. Belê Luqman, di wê demê de ye ku xuya ye çiqas guhertina wan renga çiqas girîng e Belê Ferhat bala xwe eger tu mezin bike diyar dibe çawa bû. Yanî heger ez vê arajênê bine çawayî flat e heger ez vê deynim û tekstçerekî dide. Tekstçer çêdibe. Belê. Tekstçer hûn karin biguherînin. Yanî ev eya mûlo danî hûn karin yeka dinê jî ji xwe re deynin hûn karin biguherînin bi dilê xwe. Niha me ev tekstçer danî ez ê werim qatek nuh çêbikim û ez ê werim. Niha mezin bikim, rengê xwe bineqînim, rengê ku li ser kar bikim, rengê sor. Ana wek min jor gotî hûn dikarin referans heger ne di bala we de be, heger ne neyê bîra we hûn çawa çê bikin, baştir e hûn ji sûretekî bigirin. Werin ser canvas li aliyê çepê, canvas heyî li cem me, ev e ya em bêjin rengê miftê dayê, heger hûn werin ser wê, ez ez ê bi şikla bi şiklê aykona bêjim ji bo ku hûn zanibin, ser destê çepê min klîk kir evana tiştê ê ku ez pê kar dikim alîkariya min dike di nav wê de ne. Ez werim ser ya canvas, canvas yanî rûyê ev kevala ku ez ser kar dikim û ez ê werim cem min referans heye. Bala xwe dênê referans ez klîk bikim. Referans pencerakê piçûçik li ber min vedike û ev pencera ez dikarim jê sûret bînim. Ez ê werim ser image û ez ê imagekî bînim. Yanî sûretekî, wêneyekî bînim. Ez bêjim va min hinar anî. Hûn dibînin hinar hat vê de. li cem me. Ev ya karekî gelekî asan e ku hûn bi riya vê sûretî hûn karibin ji xwe re wek referans bi kar bînin. Niha me anî vê de û ez ê ji ber wê bigirim. Hûn dikarin ji mejiyê xwe jî yanî ji hişê xwe jî bistînin. Lê belê ê ku nizanibe baştir e ku wêneyekî bîne û ji ber wî neyî bigire. Niha min danî vê de ez ê werim hûn karin reng jî bineqînin. Ana wextê we sûret danî hûn destê xwe deynin ser kîjan rengî bala xwe deynê. Ez destê xwe bigerînim rengê ku ez bixwazim. Ez tînim ser rengê ku ez bixwazim ji min re kîjan baş e wê ew renga derkeve. Ev renga neqand û ez ê werim firça xwe, vê carê ez ê firça xwe dibê firçe bi girtî bi ji bo ku reng bê dagirtin. Ez ê herim kaligrafî û monoline em her car bi xwe bi kar tînin û ez ê werim vê de bala xwe dêne ez ê ber wê bigirim. Qatek ne wan çêkiriye. Firça me çûçike. Bira ne wek wê bi serê 100% lê ez tiştekî nêzîkî wê çêbikim. Belê Luqman êdî dem dem em diçin dema payîzê û dema henara jî li Kurdistanê dest pê dike ne wisa ye? Belê. Û henar mêweyekî taybet bi. Belê Ferhat ana tu dibîne ez wê airbrush'a xwe ez wê hazir dikim û ez werim ana ez karim guhertinê tê bikim yanî wek min jor gotî guhertina ku ez bixwazim. Bi dilê xwe hûn karin ez ê dagirim vî rengê hanê dagirt. Niha ciyê zêde mesela ez binerim ciyekî ne bi dilê min ez karim bi jêbirê hêdî hêdî ji dora wê herim hewlo bikim. Serraz bikim. Hûn dikarin lo bikin ji bo ku bi dilê we be. Niha baş e li gor dilê min baş e wilo ez ê çi bikim niha qata ev gava yekê gava yekê min sûret çêkir. Gava duyem çi ye? Ez ê îja dest bi rengê ji ber ku wilo ne ne diyar e ku çi ye ez ê li ser kar bikim. Niha ez ê werim qatek nih çêbikim û em ê dest bi leyera bikin. Leyer gelkî girîng e me berê jî gotibû ku Leyer alîkariyê dikin ku em li ser berhema xwe ava bikin û her leyerek jî em tiştekî dêne yanî efektekê dêne ne tenê hema ma dîtînin ber hevdu ez ê ana veya bikim clipping mask. Çima clipping mask? Ji ber ku a biniya xwe girêdayî û li cora wê na ez ê ew efektê ku hene mesela ronahiyê, tariyê ez ê li ser wê kar bikim. Niha ez ê werim berî her tiştî piçekî reş bikim, tarî bikim hinekî. Ez destê xwe bînim ser ciyekî tarî piçekî tarî yan jî hûn karin ji vê de bibin ji renga rengê tarî. Yanî ev ana ji min re gelkî pêwîst nake ji ber ku ez naxwazim ille wek wêna serê 100% derkeve. Ez ê ser kar bikim tiştekî nêzîkî wê. Ez ê werim firça xwe bikim çi? Bikim ya çarkol û ez ê werim çarkola xwe jî bikim ya ya duyem tûbî. Ez ê çi bikim? Li kêleka wêna dibînim bi çûçik bikim hêdîka û daxînim opasîteyayê daxînim û ez hêdîka li ser kar dikim. Hûn dibînin ji binî di ji kêleka wê di ez rengîn dikim. Dixwazim ku tariyê bidê me û piçekî çima ez ez çarkol bi kar tînim. Dixwazim hinekî zivir bi ne rast be ez karim ez karim ya ew ê jî bim. Ê ku dixwaze wilo şiyatok bi rast bi ez dikarim werim ser ya airbrush bim û yekê ji vana bim. Bala xwe dên ev jî heye. Ez ahwilo bikim. Mezin bikim hinekî. Wilo jî çêdibe. Lê veya rast didime. Em dixwazin piçekî zivir bi ciwantir derdikeve di nerîna min de. Ez ê werim ser dîsanê ser çarkol û hêdîka. Ca xwe mezin bikim, biçûçik bikim. Tarîtir bikim piçekî. Ana guhertin wê tê dibin. Hûn dibînin hêdî hêdî em bi alî em bi alî wê diçin. Li cora wê Ji xwe dernakeve ji ber ku min kirî klîpên mask tiştek nabe. Niha ez ê werim niha baş wilo ji min re ez ê werim rengekî din û dîsanê firça xwe bera biçekî ew bi biçekî mestir bikim. Ez ê bi renga tenê karê mayî ez bi renga bilîzim. Wilo. Ez ana rengekî din bineqînim. Hêdî hêdî dibînin çawa îdî şiklê wê ji mir diyar dibe. Vekirîtir bikim piçikekî. Ya bilind dikim daxînim hinekî. La xwedê ez tenê bi bi pîvana wê dilîzim bi hinekî opacity zelalbûn û tarîbûna yê dilîzim. Ez hêdî hêdî li der û berê wê derim û têm da ku ez karibim werim şiklê ku ez dixwazim. Niha ez bi alî wê derim çekî tarî bikim ja ji binî de firça xwe biçûk bikim hewlo ji vî alî de. Ez hêdî kar dikim. Lê belê alîkariya min dike. Yanî ew ew Procreate tiştê gotê de hene tendirê wê de alîkariya min gelekî dike. Ez karim bi asanî di navbera wê de herim û werim. Hewlo. Niha werim rengê piçekî vekirî rengê spî. Ji ber ku vê de gelkî spî ye. Bala xwe dêne. Kir spî. Hewlo. Di ortê de hêdîka hewlo bikim. Bala xwe dêne çawa hêdî derket ji min re ortayê gelekî spî ye. Û Ez ê piçûçik bikim hêdîka li dora wê li qiraxa wê wilo piçikekî spîbûnê tê xêmê. Mezin bikim dibîne. Bazinê dora qirka stûyê stûyê hinarê. Û Ji ber ku hinar ne giroverek ku li rast it û li piçekî xwarbûn tê de ye, dibîn çawa tê guhertin rengê wê derdikeve. Belê dî dîtelên wê, hûrkariyên wê hêdî hêdî derkir li panosê. Niha dîsanê werim bala xwe dê her carê ez renga diguherîm. Tenê karê mayî piçekî bi renga dilîzim. Ji ber dixwazim ew şiklê ku ez dixwazim derkeve, tekstçera ku dixwazim derkeve. Ev jî ji bo devê wêna. Niha ez ê piçekî tarî bikim carek din û em ê îca herin ew binê çêbikin û dibêm siyayê me xilas bikin û temam dibe karê me. Ferhat hûn li Hewraman baş zanin bi hinara. Belê Luqman ez karim bêjim ez bi hinaran re mezin bûm. Ev hinar çi çi corê hinaran e vana? Wellahî hinarekî meyxweş em jê re dibêjin ne şîrîn û ne pir jî tirş bê ewsa xuya dike. Bes gelekî xweşik bi rastî derketiye. Ez hêdî kewlo li ser kar dikim, dibînin dikarin zû zû jê xilas dikim. Bes ez dixwazim wilo hûrbîniyê piçekî derxînim xweşiktir dibe. Ana dibinî de şoçik bikim, evlin bikim, elbê de. Ez karim veya qatek dinê çê bikim baştir dibe û dîsa nê bikim clipping mask. Bera tim û dayim clipping mask ji me re lazim e. Çaxim çûçik bikim. Opasitiyayê kêm bikim. Niha qatek neh çê bikim û ez werim bi reş firça xwe biguherînim. Ez karim bikim kaligrafî çûçik li vê de çûçik bikim qelema xwe firça xwe. Ez ê dîsanê veya hewlo jêr bêjim ji mir bik el falak û bi firça xwe ez hinkî guhertinê tê bikim. Firça xwe biguherînim dîsanê werim bikim çarkol biguherînim vekim piçekî rengê wîna çûçik. Ya tarî bikim. Luqman ez wisa dibînim ku gelekî giring e mirov berê xwe bide wan hûrkariyan. Erê mere di kar de belê. Di kar de divê ku piçekî mere yanî berê xwe bidê ji ber ku mere fêr dibe rastî ew ne ji bo yek bê ez şehreza im gelekî ew ji bo destê mere baş fêr bibe ji ber ku girîng e mere van tiştana nas bike bi rastî ji bo kar. Belê rast e. Çiqas mirov ser bisekine ez bawerim tiştekî daha xweştir û xurttir jî derdikeve. Ez niha ez ê çi bikim? Ka ez vêya bigirim. Û Luqman eger em karibin ew backgrounda wê jî ew piştê wê bikin spîka bi dîmenê wê orîjînal re. Ha. Çawa didin hevûdu ne wisa ye? Belê. Dîmena wê jî. Dîmena wê jî ji kirema xwe carekî dibîn. Belê. Hinekî ez divê gopçekî zelaltir bikim li vê de tarî ye. Ez werim ser hanê. Rengê wê zelal bikim piçekî. Zelal bibe û hinekî jî hûrkariyên nizanim ez bêjim spî tê da hene û niha derdikevin êdî bi xwe. Belê rast. Erê Firat te dît? Xuya dibe belê rast. Belê, pir xweş bi rastî. Pir baş. Ferhat te dît vê çawa bû? Ja ez bêjim ji bo ji bo dawiya wê na jî ez karim niha kiştika bikim yek. Yek qata ne wisa ye? Yek qat ez ê veya bigirim. Ez karim bikim yek qat ya jî ez karim giştika li vê de wan hewlo bikim destê rastê bikişînim hewlo ê ku min kar kirine û ez wan bikim grûp. Min kir grûpek Sanê ji wer bêjim. Niha ev û ev û ev ez jê bêjim new group. Okey min kir group. Ana giştik bûn group. Ketin grupekî de rast. Ez dikarim wan bi bala xwe dên ez çawa bikim û ez ka ez ê li dû wêna qatek nih çê bikim werim bin wê ji bo siyê bera şîn bi dibêjim şînekî tarî. Wilo û bi firça xwe mezin çê bikim. Di bin wê de ye niha. Siya wê ye ku dikeve belê rast. Siyayê rohnî ji vî alî hatiye. Ez ê vê de çi bikim piçekî vekim hinekî. Hewlo bira hewlo be. Ku xuya be ku rehnî li wê aliyê wê hatiye rast. Nîç pêşî datî. Belê rast. Ez ê ez ê hewlo bikim veya piçekî dibinî de. Ferhat bine bala xwe dê bê me çawa dirust kir. Belê rast e pir xweş. Em karibin timelapsa wê jî bibînin pir baştir dibe. Ferhat ana tiştekî din ez dikarim veya heger ez bihêlim ez karim ana vî grûpê hanê Bala xwe dên ez ça bikim. Ez ê biçûçik bikim. Ez ê ka ez ça bikim ez ê yekê ji ber kapî çê bikim. Baştir e ji ber ku ez naxwazim vê xirab bikim. Ev kara ez ê bihêlim, ez ê werim ser galîrî û li vê de bala xwe dên ez ê hewlo bikişînim, xitêz dikişînim duplicate çê dibe. Duplicate ez wê yeka dinê jî ber digirim ji ber ku ez bixwazim destkariyê lê bikim. Baştir ku ez karê xwe bê xirab bikim. Ana ev ji min re ne lazim e. Bes ev grûpê hanê zê biçûcik bikim. Hewlo. Û ez wan kapî bikim. Grûp giştikî duplicate. Baş. Belê çend heba bi hev ra derkevin. Ez mezin bikim, biguherînim. Bala xwe dên tenê ez grûp duplicate dikim û ew alîkariya min dike. Her carê werim wê bineqînim jî. Wê mezin bikim holo werim ya dinê dîsanê bigirim bizîvirînim wilo belkî werim ya din bigirim bînim jor bikarînim wilo bikim dîsanê duplicate bikim duplicate werim wan bigirim. Ferat Edî bê çilo bû li cem me? Belê eger ji kirma xwe wisa mezin bibe pir xweştir dibe belê niha xuya ye. Eya kare yek bike background kare biguherîne li vê de guhertin jî tê çêdibin yanî mere kare rengê wan biguherîn rengê hinarê xwe biguherîn rengê backgroundê rajê biguherîne bala xwe dêne çawa dibe. Belê rast. Ev tenê option in li cem me em dikarin lo bikin ji bo ku em print bikin em çap bikin wilo jî çêdibe wilo jî çêdibe wek hûn bixwazin. Belê rast e gelekî xweş bi rastî mala te awa em timelapsa wê jî eger karibin bibînin piştê wê ez dibêjim dehe 15 deqe dema me maye ku em herin ser mijarekî din. Ka Ferhat mezin bik baştir dibe ji ber ku em dixwazin. Ez karim di vir mezin bikim. Kerem kir. Video. Ji destpêkê heta dawiyê. Belê. Û bi çi awayiyê tê çêkirin çawa çê dibê. Belê pir xweş bi rastî. Gelekî spas Luqman. Belê Firat spas xweş. Em em herin îja tiştekî din çê bikin. Ka bera em sêvekê jî çê bikin. Bê çawa dibe. Em ê werin dîsanê ser arço me neqand. Em ê werin sêva xwe sêvekê çê bikin û em ê dest bi kar bikin. Pêşî qata me ev qata yekê rengê sêvê bera sor bi. Me anî sor, ez lê binerim baş wilo firça xwe biguherînim. Firça me bera wer ser kaligrafî monoline mezin bikim. Baş e. Baş mezin bi. Me pir mezin kir. Ez vê Wek min got em dikarin wê serrast bikin. Li vê de jî jêbirê Baş wilo ez ê werim pilayê çê bikim. Qatik ne? Rengê kesk. Wê bînim ve bînim jor. Aholo. Niha ez ê werim ser qata zêde spê êca wê şiklê wê xweşik çê bikim. Werim bikim qatek ne çê bikim û jêr bêjim klîpên mask û firça xwe ewilî tarî bikim hinekî werim rengê reş ya jî werim ser sor bera sorê tarî be. Hewla. Firça xwe zê bikim dîsanê werim texture û em dikarin werin ser ne texture jî eger hûn bixwazin ser airbrush jî çêdibe. Wek min got airbrush firqayê çi ye? Wê rast derdixîne. Sira bikim. Bera ronî ji aliyê ji cor de be, ji vê kêlekê de be. Me vê carê çika xwe guhert, firça xwe guhert, min got bera zelal be hinekî. Hêdîka ez wê şiklê xwe berhevdû tînim. Holo bînin ez wê êdîka çê dikim û ez ê werim dîsanê werim rengê sor ana ser qatekê tenê min. Werim dîsanê piçekî tarî bikim. Piça xwe biçûk bikim. Li vê de lazim e hinekî avê de. Ev klîpên mask raştê. Niha ez biçekî avê de jî wilo rast bikim û ez ê werim dîsanê rengê vekirî li paşî jî vê de rast bikim al vê de qiraxa wê cihê ku ronî giyayî. Ez tenê ana çi dikim bi renga Ez bi renga dilîzim hew tiştekî din nakim dixwazim ku rengê ez dixwazim derkeve. Rengê spî dîsanê piçekî biçûçik bikim. Ala xwe têne çawa cem hêdî hêdî şiklê ku ez dixwazim derdikeve. Ez ana werim ser pila. Ser pilê jî eynî meselê zê pila xwe jî yeka nuh çê bikim jê bên clipping mask. Û ez ê werim wê rengê kesk çekî vekim. Ez bikim hevê de orta wê de. Vê de jî Alî hatiye zêroniya Alî Alî çê bikim li kêleka wê tarî bikim. Ça xwe bikim monoline Grafî biçûçik bikim. Dîsanê werim ser airbrush û rengê vekirî piçikekî ser wê herim. Niha ez çi dikim? Ez dixwazim vê de jî xilas bikim. Tiştên wê ya jî hev dûr rê bidim biçekî daxîl xwarê holo. Tamam. Niha ez werim ser veya piçekî rengê siyê tarî bikim. Ji ber ku pir li vê de yê. Rengê pelê. Dî bê çawa? Belê, pir xweş xuya ye Luqman niha. Ez ê tiştekî din bikim li kêleka wê. Dîsanê ez karim wê duba wê duplicate bikim ez gişa bikim yek wan bigirim bala xwe dêne yek du sê min girtin ez wan bikim grûp li jor derdikeve grûp min kir grûpek niha grûpê em çêbû ez çi bikim pêşî wê biçûçik bikim hewlo ciyekî bînim ortê baş û ez werim jêr bêjim duplicate. Çend heba ez bixwazim ez wan bigirim kişand vî alî zîvirînim mezin bikim ev yek çû ya duyem bigirim bînim vê de mezin bikim Wilo. Ya siyem ew jî. Vir be. Zivê duplicate bikim. Ferhat çawa yî bi dilê te yî? Belê Luqman bi rastî pir xweş. Ew jî ew mijara duplicate kirinan gelek alîkarî dike. Ez bawerim ku mirov êdî zêde ser newestê çend tiştên cuda bi hev re. Çêbike tenê yek heb karê. Yanî em dikarin niha bo grûp li cem me ez dikarim vê grûpa bine bala xwe dêne zî têxim binî de. Binî. Tê ku bi dilê xwe hûn karin bikin. Belê rast. Û yanî çi jî heyî tê de bala xwe dê hûn karin lak jî bikin. Yanî wextê hûn lak bikin na ji xwe nema tê guhertin. Yanî hûn nikarin tiştekî li ser bikin ji bo guhertinê ku çê bibin. Niha ez werim ser backgroundekê. Ferat te dî vê çend xweşik çêbû? Belê rast. Û eger bibe lixwan em karin timelapsa wê jî carekî bibînin belê wê ku. Ev sêvê kû de ne Ferat? Ka tu bi fêkiyê bi meyweya zani. Ka ez zanim ew pirsekî gelekî giring bû ka ez çawa zanim nizanim bêjim. Belê. Çi bi rastî bes li her derekî ez dibêm edî eynî ye sêv hema li hemû cîhanê derketine ne wisa ye. Belê. Ew jî timelapsa wê ye ku em niha dibînin. Belê. Pir xweş mala te awa gelekî xweş bû bi rastî. Belê Ferhad ez bêjim qey bes e ana me. Westiyayî? Ne ji bo westandinê rastî em dixwazin ku demek baş jî bimînin. Lê belê ji bo ku zêde nebin tiştê ku me dan me çawa me tiştek dirust kir û bi clipping mask bi layera bi qata û ya dinê jî duplicate yanî me bikin grûpekî me têxin nav grûpekî de karê ku me kiriye. Me çend step, çend gav kiribin, çend layer çêkiribin, çend yanî tiştên hûrbîniyê wê me çêkiribin, em ê giştî têxin grûpekî de, ew grûpa em ê bihêlin û em dikarin îca grûpê xwe bi dibû wek yek layer. Ne layereke lê dibû wek yek em bêjin dikeve nav sindoqekê de. Tu wilo tu kari wê bibe cîlê tu bixwaze dawiyê dîsan dikare destkariyê ji tê dike wextê ku mere bixwaze biguherîne mere kar bike û bi vî rengî mere kari tiştê dilê mere bixwaze taybetî jî ewan kesanê ku karê desta dikin yan jî karê grafîkê yanî ji bo çapkirinê wan dikin ku dubare gelek ji wan lazim e karê cil û berga dikin ew dikarin vî tiştîyanê bi kar bînin û ji bo zaroka jî gelekî bi rastî xweş e zarok jî karin ciwaniyekê bi wana Ku tu keroşkekî çê bikî, sêvekê yên zan çê bikî û tu dubare bikî wilo gilkî xweşik çê dibe. Bi cêwaz mere wan biguherîne û bi rengê cêwazî mere kar rengê wan a biguherîne gelekî xweşik derdikevin. Rast e. Ez dibêm qey bes e hetanî xeleka tê em ê tiştnî neh ji wer hazir bikin ku bi dilê we be û bi teknîkên neh jî tiştên ku di hundirê vê ev software hanê de ez ê pêşkêşî we bikim. Ku pirsê we hebin hûn jî bişînin ji me re ez ê kêfxweş bibim. Û hetanî sêşema tên her şad bin. Belê gelekî spas Luqman pir westiyayî temaşevanên hêja heta sêşema bi 12 nîvro bi dema Washingtona paytext bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Temaşevanên hêja yê Dengê Amerîka, şopînerên me yê tora civakî Facebook, Twitter, Instagram û YouTubeê. Her roja sêşemê demjimêr 12 nîro bi dema Washingtona paytext. Ez Luqman Ehmed di birêka weşana zindî dibim mêvanê malên we. Ji bo birnama taybet ya hunera nîgarkêşiyê, ez ê teknîk, şêwazên cêwaz yên vê hunerê bi we re parve kim. Wê çavê me li nerîn û daxwazên we bin.